Li ser dawîkirina pêvajoya çareseriyê 5 sal borî. Di vê navberê de li Tirkiyê 10,000 zêdetir siyasetmedar û rewşenbîrên Kurd hatin zindankirin. Li ser hemû şaredariyên Partiya Demokratîk ya Gelen HDP qayyum hate danîn û herî dawî jî li ser HDP doza girtinê hate vekirin. Siyasetmedarê Kurd Ahmet Türk di derbareyên van bûyerên qewmî da heypeyvîneka taybet da dengê Amerîkayê. Türk di heypeyvîna xwe da ragihand ku van hemû têkoşînana ji bo rizgarkirina gelê Kurd e. Îro siyasetek em dimeşînin ji bo berçevendiya gelê Kurd em bi cih bînin. Daxwaziya gelê Kurd bi cih bînin. Ê wextek daxwaziya gelê Kurd hebe gelê din gelê Tirkiye hemû ji bo daxwaziya gelê Kurd kanibin wê di dilê xwe de bi canê xwe de bi cih bibînin. Îro mafê gelê Kurd heyî, zimanê gelê Kurd heyî, çandiya gelê Kurd heyî, ewana werqebûl kirin. Rewşenbîr û siyasetmedarên Kurd di her platforma siyasî da bangî gelê Tirk dikin û dibêjin werin em dest bidin hev û pirsgirêka Kurd pêk ve çareser bikin. Siyasetmedar Ahmet Türk jî heman bangê bilêv dike û wiha dibêje. Hevdîtin di nava siyasetê jî îro pêwîst e. Ji ber vîya em aliyekî daxwaziya gelê Kurd dixwazin cîn bînin, bi aliyekî jî bi gelê demokrat re gelê Tirkiye jî hevdîtinê bikin. Em zanin wexta gelê Kurd tenê bimînin, o siyasetê bimeşînin, rastî jî tesîra wê, bandora wê li ser siyasetê zêde nameşînin. Lê îro pirsgirêka gelê Kurd e, lê em hemû ev însanê em pevr jiyanê dimeşînin, ew jî di hundirê xwe de daxwaziya gelê Kurd qebûl bikin. Li gorî opozisyona Tirkiye siyaseta ku ana di meriyetê de ye xetimiye. Siyasetmedar Ahmet Türk jî da de xuyakirin ku êşa vê xetimandinê herî zêde li ser gelê Kurd tê temeşandin û viya jî wiha bilêv dike. Îro bandora siyasetê li ser gelê Kurd tê meşandin. Alozî astengîl pêşiya gelê Kurd derdixin, lê em divê ev siyasetek çewt e. Siyasetek ji bo gelê Kurd û gelê Türk tüm menfaeta wê tuneyî. Em ancak bi hevdîtinê, bi diyalogê kanibin pirsgirêka ji holê rakin. Pirsgirêka Kurd li Tirkiye hê jî nehatiye çareserkirin. Pisporên siyasî di vî alî da hişyariyê didin û dibêjin heke ev kêşe demildest neyê çareserkirin, dê qeyrana Tirkiye jî di warê aborî û siyasî da xirabtir be. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Ankara.